هفتەیە بووری ویزارەتە بەترۆل و چاافکانیە مادەنیە سووریە گوتگۆ ئەو گرێ بەستێک لەگەل ڕێڤەبەریە خۆسەر دەربارێ هەنارتنا گازێ گرێدانە. بەترۆل و گاز دناوبەرە حکوومەتە دیمەشق و ڕێڤەبەریە خۆسەر دەلباکوور و ڕژلاتی سووریێ سەر ئاستا دیالۆگا سیاسی دناوبەرە سەرۆکێ سووریێ یê دەمکی ئەحمەد ئەششەرع و فەرماندارê hêzên Sûriya Demokratîk Gerenal Mezlûm Ebdê tê got û pêşkirin. Li gorî hemû daxuyaniyan fermî û yên nefermî jî yê got yanî me bi xwe jî me hinek berpirsên nû yên Şamê dikirin. Ew yanî dosyeya petrolê li herê min got jêr kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de girêdayî li hevkirina giştî yan jî girêdayî dosyeya siyasî di navbera Qamişlo û Şamê de ye. Lê di nerîna min de bêguman wê Şam wê hewildana xwe bike got vê dosyeyê bi awayeke xort yan jî bi awayeke bihêz bi dest xwe bixe nexwasim got rewşa aborî ya Sûriye yan jî ya wê di rewşeke gelek lewaz û nebaş de ye. Li gorî amarên fermiyên rêveberiya xweser li herêma wan 1400 bîrên petrolê û gazê hene got ev 70% ji çavkaniyê enerjiya Sûriyê dike. Bi spor dibêjin got rêveberiya xweser li gel desthilatdarên Dîmeşqê ser dabeşkirina berhemê li gorî rêjeyan divê li hev bikin. 22 ji sedî ev heddê herî kêm heya sihî jî wê منطقەی داره بکو انعاش بکو امیج آلیه وقت به خطا خزانیه درکوین با آلیه خوشیه بس دورده گوتنک مهیه اعاده اعمار گرک جور درکو کۆلانا کوردên Sûriyê jî duê baweriyê de ye got pêwîst e xêr û bêra herêma wan ji bo Sûriyê giştî be. Lê heman demê de mafê wan jî were parastin. لأنه أساسي عرضي في ملتي ده في نسبة باش بدن فيدي وبيشتوي أو نسبة إذا قول عدد السكان قول محافظات قول حاجاتي وأنا ومركزي وأف منطقة فبدستين وأنا نسبة حددين. Zeviyên petrol û gazê li Sûriyê sed rêjehiya şerê navxweyî li rastî zirareke mezin hat. Nexwasim ji sala 2020 heya 2024 Tirkiye berdewam zeviyên petrolê li herêma Kurdên Sûriyê armanc kir. Di encam de zirareke mezin gihîşt zeviyan û karîna berhemdanê daket 10% ji berhemdana wê ya normal. Tevî vê yekê jî kerta enerjiyê li herêma Kurdên Sûriyê û pêdiviya hikûmeta navendî li Dîmeşqê bi vê kertê li gorî gelek şopîneran wê qaxezeke giring be di destê Kurdan de di danûstandinên siyasî li dor paşaroja herêma wan di Sûriyanû de. Zana Umer degê Amerîka. Qamişlo.